Misirca rengîne, yê ku jê dûr be pir xemgîn e. Misircê navçeyekî deşta Xerza ye, navçeyekî bi nav û deng û bêhempa ye. Navê wî yê Tirkî Qurtalan, ew jî têş eşîra Kurdilan. Cîranê wî Sêrt û Weyselqeran û Qubîn e, Sêrt her netewê di nav xwe de dihewîne. Ji 1945 ve şaredar e, bi eksprêsa xwe ve navdar e. Navê wî yê berê Guney Ekspres, piştê wî bû Qurtalan Ekspres. Qurtalan rawestgeha dawî ye, ji gelek însanan re hêvî ye. Aliyê Xerza petrol e, petrolekî gelek bol e. Karê gelê Misircê ev in, ajalvanin, cotkarin, karmendin. Di gundan de fêkiyên cûr bi cûr, ji gundên nêzik heta yên dûr. Gundî fêkiyan dînin difroşin, sûk û bazar bi keyf û coşin. Havîna derdikevin serbanan, temaşe dikin stêrkê ezmanan. Cîhê pîroz li Misirc hene, yek ji wan bapîro şê Hesen e. Yekê din jî şê Ereba Eynîkê ye, dermana nexweşiya zerekê ye. Rewşa Misircê Qurtalan çêkir helbest mamoste cîhan.